Dem baş bernameya Rojev em ji war pêşkêş dikin. Di bernameya îro de me behsa Komîta ya Destûrî ya Sûriyeyê bikin ku beriya di vê heftiyê de heftiya derbasbûyî de biryar li ser hat piştî civîna serokên yên Rûsya û Tirkiye û Îran di civînê de behsa wê kirin ku astengiyên li pêşiya wan hebûn ji bo derbaskirina vê komîtê û amadekirina navan hat ragihandin ku ew astengî nemaye. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê û mijara mafê Kurd di vê lijneyê de û tiştê ku dixwazim em mêvandariya Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê her wiha endamê Lijneya Destûrî me kiriye. Tu bi xêr hatî Doktor. Ji Qamişlo jî me mêvandariya Salih Gedo Serokê Partiya Çep ya Demokrat ji stûdyoyê me ji Kurdistana Sûriyê ji Qamişlo me kiriye. Tu bi xêr hatî Kak Salih. Destpêkê Doktor ez ê ji cem te dest pê bikim. Komîte navê endamên komîtê li ser opozisyonê hatine eşkerekirin. Heta çiqesî ev navana yê dawî ne êdî gotûbêj li ser nayê kirin bi temamî hatî destnîşan kirin. Spas. Heqîqet komîte hatî damezrandin yanî dikarî bêjî mutemerê stana di du yan sê. Berdewam kir em zanin anha stana gihayî 13. Mutemerê Sûşî yanî wa dîtin çara çareser krîza yan muşkila Sûrî tune ille tiştek hebe weke motik. Vê ca ewa xuyayê berê xwe dan mesela vê komîta destûrî, lijna destûrî. Lijna destûrî jî hatî danên heqîqet heta aneka we dubabiya, nexuyayiya. Ev navê ku hatinî danên ne wa îtîfaqî çêbûne pêncih ji muarada, pêncih nîzam û dûrê pêncih jî ji muntedeyatê mujtemel medenî. Ew pêncihê muntedeyata jî 25 xuyayî muwalîn li nîzam û 25 jî kê ji bo muwalîn muarada. Te endam e di wê lijna pêncihê ser opozisyonê de? A ewil di ku derket ez endam heta ana. Tiştin hene taban ez ne wekî efewî ez ketimê diyanî. Wa xuyayî diyanî çalakî me hebûn hiçê di nav muarada de yanî belkî gelek yanî elhamdulillah. Tu ji destpêkê jî her wek got amaje pê kir tu digel wana de bû pirsgirêk li ser şeş nava hebûn. Ev şeş nav çi bûn çawa hat çareserkirin? Mamoste pirsgirêk li ser muarada nebû ji aliyê nîzam. Ew şeş navana pirsgirêk ê muntedeyata bûn. Li wa şeşa yani ew navaya jî kî nexuyayîn îtîcahê wan a. Ew bi xwe ji bona meselê fenî, ji bona wextê ku teswîr çêbe ser biryarekê, ser qirarekê ji bo nisbê tê xilafat aneka hene xilafatê fenî nidîsê. Ew heşa şinavî jî ez texmîn dikim wek ez mutabaa dikim ew Rîm Turkumanî Faqih Wêcayî keçeke Kurd heye ez texmîn dikim Kurd e Dilşa Eyo. Ew mîs krediyê ez di navê dijî henê bîr nayê. Yani pirsgirêk li ser wana ji vîtoya Pirsgirêk li ser wana teqrîben ew jî mutemerê dawî çareser bû. Bele. Berî ku ana vê çareserbûnê nîzam îtiraz ser yekî dikir. Ew yekaya ji kê digot me yekî mitran deynin yekî keşe. Qebûl kirin. An ha bêje nîzam wî jî ke qebûl nake divê em yekî tir deynin. Ana lijne em karin bêjin amade. Ana teqrîben ez wa texmîn dikim piştî em mutemerê ku li Enqera çêbû Botîn û Ruhanî û Erdogan ez texmîn dikim hemû tişt çareser kiriye wek ku gotinê ku derketinê dibêje taliya hevê belkî rûnê li Cinêvê piştî wê na elmuhim gelek meşakil hene. Adî tir belkî bineqilin Şamê muarada qebûl nake. Vêca mesela muaradî jî ew jî îtîlaf heye. هيئة تنسيق هي منصة قاهرة هي منصة موسكو هي موزعن مستقلين هنا ام وك نافي من وك رئيس وك حزب بس نافي نافي مستقلين نام يعني جبر مكونات يعني اعتبار كن كسايتي قبول ناكن بس احزاب ومفكرين وعلماء وكسي جوهانجي وكمعارضه بنافي مستقلين يعني يازده كب بله. Ji musteqilîn anê. Çend kesê Kurd bi war hene di opozisyonê ser lîsta? Di opozisyonê aneka em sê ne. Belê. Bi navê Îtîlafê Hewas Sadûnê û vi cara yekem dadkevê ka Kemîran Haco bi navê Mesel Wetel Kurdî. Heqet berê bi navê Îtîlafê bû. Ew keçek hebû ez texmîn dikim navê Ezîza Hebîb û tişkî wilo. Ew jî Kurd e. Ew Zehra bû efwan. Anha cara yekem di di yani ew lîsta ku daketî navê Mesel Wetenî Kurdî ketiye dî ne weke îtîlafî. Sê Kemiran Hac yani sê tê de hene. Belê belê. Belê doktor ez vegerim cem te me berê xwe bidin. Têbîniyek çûçik heye. Belê kerem bike. Ê ê mutediyata jî ez texmîn dikim di donê. Belê. Farûq Hecî Mistefayî û ew ewa ku Dilşa ne. Fermo. Belê di lîsta rejîmê jî ez bawer dikim di do heta sê endamê Kurd hene. Yani 150. 5 yani dikar yani fermî. Mesela me Tariq el-Kurdî yani itibar xwe nake belkî ji ji mukewinê Kurda yani. Belê doktor em ê vegerin cem te. Yani îtilafê de sê hene. Ya bibûre muaredê de. Serokê Partiya Çep ya Demokrat Salih Gedo careke dit bi xêr hatî kak Salih. 150 endam hatine destnîşankirin. Wek rêveberatiya xweser ku hûn beşek in jê çima endamekî we di vê lijneya destûrî de tune? Yani ev komîta destûrî ku çêbûye, yani berî her tiştî ne gelê Sûrî, yani nerîna gelê Sûrî divê ew ê tune ye, xelkê çêkiriye, yani niha we behsa yani wî kongrê sêyemîn ê ku berî çend roja li Enqera li dar ketibû di nav serokê Rûsya û ê Tirkiya û ê Îranê de û yani Xelkê Sûrî jî ê ku ev komîte yanî hinekî li ser rawestiyane û nîqaş ser çêbûye ew jî yanî bi rastî ne nûneriya nûneriya gelê Sûrî nakin. Ji aliyê di de yanî 150 endam divê bi kêmanî bi kêmanî ji 25 heya sihî Kurd bin. Yanî wek nûneriya Kurda divê wek jimara gelê Kurd li Sûriyê be. Yanî pênc însan, çar însan bi navê Kurd di vê komîtê de ne. Ez bawer nakim ev komîte li dar dikeve. Ez bawer nakim yanî Ku ev komîte karibe tiştekî yanî ti encam jê derkevin bi rengekî ku yanî timuhatê gelê Sûrî tê de bi cî bibin. Kak Saleh wek tu zanî Netewên Yekgirtî serpereştiya înan dike, Amerîka, Fransa, Almanya, Ewropa bi giştî, Tirkiye, Rûsya û Îran giş li ser kar dikin û giş jî rûniştine û dibêjin gerek e ev komîte were pêkanîn. Komîte bi yekcarî hatî destnîşankirin 150 endam in. Wek em zanyarî giştî tê naskirin, bi tenê Rêveberatiya Xweser yan jî partiyên girêdayê wê na wek we, wek PYD, wek partiyên din nikarin cihê xwe di vê komîta destûrî de bibînin. Di demekê de ku Emrîkî bi awakî ji awayan piştgîriya we dike, taybet aliyê serbazî. Ha belê divê em yanî rastîk rastî ki jî heyî divê em ji bîra nekin yanî em nebin şahidê zorê li ser tunebûna gelê xwe. Di di komîtakê de ku em helwestê rejîmê zanin 50 kes ê rejîmê ne em helwestê opozisyonê zanin ew jî 50 kes in. Ev 50 kesê di jî her dua bi tewafiq anîne anîne danîne yanî Meselê tiştê ku li ser erdê xuya ye bi carekê li ser nesekinîne yanî ew ê ku sîh ji sedî ji erda Sûrî di destê wa de ye, ew ê ku 5 milyon gelê Sûrî li ser vî yanî sîh ji sedî ji erda Sûrî jiyana xwe dikin yanî wê çawa û xeyrî hêzek leşkerî Gelekî xurt û bi qewet heye li ser erdê. Yanî wê çawa pişta xwe bidin vê hêzê tevdî û wê çawa wê destûrekê deynin wek ku ew dixwazin. Pirs ev e. Bêguman destûrek wilo jî wê tiştek ti mafê Kurdan tê tune be. Rûbera Rojhilatê Feratê heya em bêjin şerê ku hatiye kirin. Hêzên Sûriya Demokrat pêşber bû bi hevpeymaniya navdewletî re karîbûn mezintirîn rêxistina terorîstî li wê deverê ji nav bibin heta radeyekê. Kî rêgir bû ku hûn bibin endam di komîta destûrî de ku sibe pêşeroja Sûriyê destnîşan dike û awayê hukmê destnîşan dike? Tu zane yanî di vê meseleyê de çi qeysî xîlaf û nakokî hebin di nav van aliyê ku ev komîte çêkirine opozîsyon, rejîma Sûrî, rejîma yanî dewleta Tirk ê ku yanî ev komîte çêkirine çiqa nakokî di nav wan de hebin lê li ser Kurda di nerîna min de Muttefeq in, li ser Kurda nerînê wana yek in, in û tiştekî Kurda di destûra Sûrî de tune be. Ji ber vê yekê ez dibêjim ewana qebûl nekin jî. Tevî Amerîka û Rûsya jî li ser wê yekê hevnerîn in ku tiştek bi mafê Kurdan nebe? Na na Amerîka û Rûsya min negotiye bes ev hersî alî hersî alî mutefeqin Amerîka niha şandek ji Mesedê li Amerîkayê vê meselê munaqeşe dike. Yanî vê mes ev yek ji xalê ku wê bê munaqeşekirin bi Amerîka re. Bi rastî yanî wextê ku ku bi vî rengî be û ti Behra Kurda di vê komîtê tune be wek rengê ku niha çêkirine. Ez bawer im yanî Kurd wê wextê wê helwestek wa jî hebe ji vê meselê tevdî û bi taybet wextê ev destûr tiştekî Kurda tê di bi cî nebe. Yanî mafê Kurda tê di bi cî nebe, îtîraf bi mafê Kurda nebe wek gel. Şanda HSD wê bi kî danûstandinê bike li Amerîka? Wê bi Amerîkanar wê bi Wê bi Amerîkanar bikin bêguman. Wizareta Dîfa Wê bi Amerîkanar bikin, wê bi Wizareta Karê ji Derve bikin, wê bi Pentagon wê a a a yanî wê bi hersê aliyar bikin, wê bi hemû aliyê Amerîkar bikin. Yanî tu dibêje Amerîka dixwaze ne dijî mafê Kurd e lê nikarîbû HSD bike beşek yan jî MSD bike beşek ji va lijneya destûrî? Bêguman Amerîka ne dijê mafê Kurd e, ne dijê mafê Kurd e. Belê Amerîka jî ez bawer im ew giranî nedayê ev rengê ku çêbûye yanî ev rengê ku ev komîte tê de hatiye damezrandin, hatiye teşkîlkirin û hîna bi dawî jî nebûye, bi ser neketiye. Ez bawer im ew îhtîmam nedaye vê meselê ji ber Amerîkî zanin ev tiştê ku berî niha me gotin Amerîkî zanin Pirsek pir giring li vir heye Kak Saleh. Sûriya Demokratî û Rêveberiya Xweser. Pirsek pir giring li vir heye. Amerîkî û HSD Hêzên Sûriya Demokrat di astekî pir bilind di danûstandinê de ne û di tensîqê de ne, di hemahengiyê de ne. Ji bo wana jî her demekê di mehê de çend caran karwanên çekan digihên wana ji bo ku şerê tîrorê bikin. Tirkî ji bo vê yekê pir aciz kirî jî. Yanî çima Amerîka vê hêza xwe wexta ku bixwesta wê kariba çima ji aliyê siyasî de rê ji war ve nekir ku hûn bibin beşek. Yanî ev peywendî tenê aliyê Kurda tên bikaranîn di şer de lê tu mafekî siyasî nadiwa, tu rolekî nadiwana. Ev pirsek pir giring e hûn çawa bersivê didin? Yanî ew di vê alî de belkî mimkin e yanî projeyek Amerîkî hebe di herêmê de ew proje ti têkiliyê wê bi vê meselê tune ne bi meselê destûrê û bi meselê yanî projeya wa ji bo pêşeroja vê herêmê ev herêma yanî Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî ez bawer im projeyek Amerîkan heye û pê dimeşin yanî pê didirin. Ji bo ku wê projê bi ser xînin û ew bikin Ez ê vegerim cem te. Lê ê me wek yanî wek Belê berdewam be. Belê. Berdewam be. Ê me wek yanî wek rêveberî û wek em wek hevbendî jî yanî û wek partî jî me dixwest meselen Kurd Şirîk bin di vê di kom yanî di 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 Belê. yanî di nivîsandina vê destûrê de Kurd wek gelê di dua li Sûrî wek miletê Belê bi zelalî nerîna te gihiştî ji bo ku em bêtir fêdê ji demê bînin Kak Saleh. Ez ê vegerim cem te vê xalê de em ê baştir biaxivin. Doktor Mihemed Reşîd ez ê carekê de vegerim cem te. Salih Gedo Serokê Partiya Çep ya Demokrat Qamişlo ji xwe dibîni ku kesekî Kurd beşdar nekiriye. Di vê destûrê de hebûna we jî bi tenê şeklî ye, dibe bi tenê rewatiyê bide vê lejneyê ku va kesên Kurd hene. Hûn xwe dibînin hûn karin berevaniyê di ber mafê Kurd bikin di vê lejna destûrî de yan jî hûn wek Sûrî ne tê de û nayên hesêba Kurd. Baş e, yek jê ew rêveberiya ser yanî a PKK bi heqîqet yanî ye PD. Heta aneka Kes îtîrafeke resmî ti dewleta pê tune. Dan û standina wêna bi Amerîka, bi musaedata, bi alîkarî yek muhima ku heye bes ji bo muhareba DAIŞ. Tiştekî dê Amerîka tiliya xwe nexe mesela Sûrî de. Vê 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 alî alîkariya PKK PYD. A dîtir mesela lijna destûrî. Mamosta heta anha nehatî xuya kirin. Ew wê destûr deyne Yan wê sîxeta destûr deynî, yan wê îlan destûrî deynî, yan destûr daîm yan muweqet. Heta ana nehatiye xuya kirin. Lê li gor heta ana kes giha wê qenaetê û tesrîbat hene û tişt hene ev lijne hanê wê siyaxet ke deyne. Siyaxet ke ji bo destûrî. Tewafiqatê siyasî. Mirov xwe lê be eger mirov wana va temaşe ke yani bêjin çi Kurd û çi xeyrî Kurd a. Em bêjin muarada. Keskî posportî qanûnî yan qanûnê destûrî tune. Yani belkî ez û çend hebek hene ê muxtisasê me qanûnin. Muxtasînê qanûnê destûrî hene. Bi bi beramberî wê na ji xwe ê Sûrî binere hemû jî umedeyê kulliyatê qanûn in ê ku destûra Sûrî ewil danî nû heftê û sîsiya a 12 hemû jî ew muxtasînê qanûn in. Yani demekî tiştekî siyasî di meselê de heye. Ev lijne hanî a ku muarada. Yani heya elana destûrî be yan jî dariştina destpêkê yanî siyaxak mebdeî ji destûre bê kirin. Hûn wek Kurd wê çi rola we hebe? Wellahî ême bi xwe rola me nî Kurd derca yek. Xwe weke ez him siyasî û him jî kî qanûnî. Belê. Ez ê siraekê bikim ya jî mudafaakê bikim ji bona ku bi kêmayî el hed el edna teban ez ê dawa bikim. Nikarim alemê hemû kê bikim dijminê xwe. Helbete tiştek danî ber çavê xwe. Hûn wek pêşî ber çavê min. Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê. Di vê mesela hanê de tefasîla em ê hebkê dên terefekî. A yekê li ber çavê min îtîraf bi Kurda bê kirin. Bi ser çi esasê, ser çi bingehê? Ser esasî Kurd û Ereb şirîk in. Weka sala 1958 Kurdistana Iraqê bingeha ewil stûna ewil danîn el Kurd wel Ereb şureka fil weten. Wê Sûrî îttîhadî be meselen. Ewaya anha êl ber çavê xwe bi nedanîn ewana weka nisbî weka însankî qanûnî destûrî yanî mesela. Adî têr ew tesmiyatî ew ew mustelahatî unsurî erebî di gotê tune bin. Yanî Cumhuriye Yanî Cumhuriyeke Demokratî. Navê wê na îro navê na Cumhuriye Erebiye Sûriyê ye. Ew çi? Hûn ê karibin rajmî gotina erebî. Mamoste ewaya di vigo nebe. Teqrîben pêşî tune ku meseleyê bikemilînim eger destûr mueqet yan mestûr daimê. Ev lijne hanî sîxeta ku destûr wê deynê. Piştî wê na heta 2021 plan danînê got Destûr di alemê diçê nabe eger istifta çê nebe. Bele. Vê cewa weke plan dayîne heta 2021 istifta ser vê destûrê bê danîn. Vê ce ji bo hûnê çêkin. Belê. A ku hûnê deynin, ê ku hûnê xetê wînî pe'en deynin. Em ê pêşî siyaxetê me deynin. Belê. Piştî wê na wilo jinakê xubera ê qanûnî, muşareka xubera ê duwelî wê qanûn destûrê Sûrî deynin. Îca ka ev komîte wê çawa bê pêk anîn? Wê ji cem we ji va 150 bên hilbijartin ya wê ji derve bên? Na, na mamoste eger tu li wa temaşe kir dîsê zî dubare bikim. Ji pêncihê muarada muntedete me yên terefekî çar pêncî qanûnî tune ne. Yo ji derve bên wate. Ew lijne hanî qanûnî kes ixtisasî we tune. Yani heta ez ixtisasê min ne qanûn destûrî. Ez insankî mamostayê kuliya qanûn min wel qasal min tedrîs kir. Ez mutal em ser. Xalek giring e. Yani îro heta 150 kes hatiye hilbijartin ev çend sal e? Bêjin. Mamosta teqrîben du sal e. Du sal û salek jî wexta ku Erdogan û Putin û ê Angela Merkel û Emmanuel Macron rûniştin gotin hema me hel kirî piştî na ev salek jî derbas dibe hîn nehatî pêkanîn. Mebesta îro ser 150 we gelekî serê hevdu êşandiye. Mamosta serê hevdu neaşiyedin siyaxetê ez ê tiştekî bênim bîra birêz Salih Geddo. Di Amerîka û Fransa jikê muşarek bûn taliya meha niha mesela em rûnişt ji bona ser vê Lijneya Destûrî Rûsya îqtîrahe kir ku em dixwazin ev lijne herî destûrî mesela kêşiya siyasî ya Sûrî deyne. Fransa û Amerîka insîhab kirin. Neçû serî. Yanî tiştekî wa xuyayê siyasî jî heye ji bo ev lijne destûrî bil musteqbel çareser bike. Yanî ez wa texmîn dikim yanî mazal ku ew bawadir hene ew îşarat hene demekî min rûşkê gerek ku zanibe tiştekî wa heye. Lê ev lijne hanî destûrî sîga nîhaî A ku evaya wê destûrê dîn ewa nebûlûyî û newayê û nabijî mamosta ji bo xwe birayê qanûn deynin. Taybet wek ku min got mesela muarada kesê qanûnî tune. Hûn ê bingehekê deynin. Em ê bingehekê deynin. Em ê tiştîna deynin. Qanûnî wê destûr siyaxa bikin. Bizabit yani ez hineka xilafat nabêjim. Mesela nizam destûra 2012 hate reh kir merfûd ji muarada. Doktor ez ê vegerim cem te heger derfet hebe bi tenê 5 deqî mane ez ê cem mêvanê xwe Salih Kedoş Qamişlo. Kak Salih Amerîkî te got di gotina xwe de dibe projak wanî taybet hebe ji bo Rojhilatê Feratê. Di baweriya we de ev plana wîna çi ye? Hûn şerê xwe bikin ku hûn bibin beşek ji endamê vê lijneyê wê ji we re ne baştir be ku hûn hêviyar ser Amerîkî girêdin, ser kesê Amerîkî ya jî alî Amerîkî? Baş e kaka yanî niha pismamê me Doktor Muhammed tiştek anî ziman wek rast yanî ew xwe pisporekî qanûnî ye belê nerîna min de mesela bêtir meselak siyasî ye mesela mafê gelê Kurd e ê me wek yanî wek aliyê Kurdî divê ku em yanî em dîfaa mafê xwe bikin û em parastina mafê xwe bikin di vê di vê komîtê de. Ji ber vê yekê ez dibêjim. Berî berî ku siyaxeta vê destûrê bibû, berî ku e'dad bibe, yanî divî bû ku tewafeqek heba di nav aliyê di nav hemû aliyê vê komîteyê de meselen seqfê Kurd Kurd wê çi be, yanî wê mafê Kurda çi be. Navbera çi aliya de Kak Salih? Mebesta te navbera çi aliya de mutefeq be li ser sîxetekê? Çi? Ne zelal te got, min fêm nekir. Navbera kê de gihiştimane rêkeftinekê belê? Yanî yanî Kurd Kurd bi xwe. Sê alî ne di nerîna min de Kurd alî ke, rejîm alî rejîm alî ke, opozîsyon alî ke. Opozîsyon û rejîm helwestê wa tev nakokê wa helwestê wa bi nisbet Kurda yek in. Yanî ma tecrûba heşt neh sala heta niha me fêm nekirî bê opozîsyon helwestê wê çi ne. Ev opozîsyona ku niha serkêşiya vê vê destûrê vê komîtê dike. Em helwestê îtîlafê baş zanin bê çi ji Kurda û em helwestê rejîmê jî zanin. Belê ew zelal e. Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS çend carî bang kiriye dibêje bera rêveberatiya xweser wek wek rêveberatî tevlî ENKSê bibe. Bang kiriye ji bo ku kursiyekê wan misoger bike di mehafilê duwelî de, di danûstandinên navdewletî de. We çima ev daxwaza we pêk naniye? Îro we jî kursiyê we wê heba diware. Wanê bi hev re hed edna û ji mafê Kurd wanê danî. Hevalo, hevalo, hevalo sed kursiyê me di ewê de heye, ne kursîk tenê heye. Tu dizanî, tu dizanî ku niha çar şandê mezin li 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 Rojavayê Kurdistan in. Tu dizanî ku îro şandek Brîtanî çû, şandek Fransî li vir e û şandek Elmanî li vir e û şandek Amerîkî li vir e û şandek Îskandinavî li vir e. Kê gotî kursiyê me tune ne? Lijna, lijna dest Lijna Lijna Destûrî em çênabe em têkevnê heger Kurd ne nûneriya gelê Kurd bikin û Kurd wextê ku 150 bin divê jimara Kurda ji 25 heta sî be û divê gi helwestê aliyê di jî ji mesela Kurdî zelal be. Em herin em bibin şahdê zor ser tunebûna gelê xwe ev ez dibêjim em nerin baştir e nerîna min de. Belê, eger em behsa wê na jî bikin, heger hûn tevlî komîtê bibin gor daxwaza we, wê daxwazê we ji bo mafê Kurd wê çi be? Daxwazê me ê me em dixwazin Sûriya fîdralî îtîraf bi mafê Kurd bibe Wek gelê didwa li Sûrî, Sûriya lamerkezî ev in, yanî daxwazê me ev in, daxwazê me diyar in. Lê bi kêmanî yanî wek niha pismamê min Doktor Mihemed Reşîd got, Heddil edna gi îtîraf bi gelê Kurd bibe, bi yanî bi mafê wî nayî rewa bibe, wek ku me gotiye li gor eraf û mewasîqê duwelî. Belê, ev daxwaza ji xwe daxwaza encûmenê, Encûmena Niştimanî Kurdî ye û endamên Kurd di lijneyê de. Wate hûn piştgîriya wan nadikin heger mafê Kurd bi dest bînin li ser vê bingehê. Walla go mafê Kurd bi dest xînin ez ê sê dengê Kurmancî bilîlînim ji war li Qamişlo. Belê, gelekî spas Salih Gedo, Serokê Partiya Çep Demokrat Qamişlo. Ez hêvî dikim rojekê em Dengê Lîlênê bikin. Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gel li Sûriyê û endamê Komîteya Destûrî tu me re bû. Gelekî spas. Bernameya Rojev ya îro bi dawî hat bimînin xweşiyê de.